Zêde tiye kêm dike. Sabi çay teneş. Sabi keki. Belê temaşevanên hêja em rêyeke dijwar şûndatir em me xwe gihande zozanan. Em niha zozanên gurtê ne. Ji ber ku em konda em ê hevpeyvînê bikin ji ber ku derva baranek zîpik dibare em nikarin derêne derva em ê niha axaftina xwe û sohbeta xwe konda bidomînin. Piştra ku dema me çêbû baranê ku dev ji baranê berdan em ê derva jî hin dîmenên xweşik we bidine nîşandan. Niha cem e apê me heye em ê apê xwe re ser zozana piçikekî sohbet bikin. Merheba ji we re. Merheba, teşekkür dikim, se çawa ratine. Ez xelkê Kurtka me. Zozana me Gurt Yaylasiye. Em di nehê mehê de yanî nehê Hazîranê em deketine zozana. Em zozana du meha, du meh nîva. Deja rojî ji pê re digîje, ana gurî em eyer dikin, em diçine me bacêr. Diçine memleket, diçine gundê xwe. Li vê derê em heyn xwî dikin, bi heyn re uğraşmış dibin. Ji behsa şîr qatix bikin, li vê derê mandire hene. Mandire tên penêrê makînê dibin, penêrê mala dibin. Heçî heywanên hindik wê ji xwe re zexîrê digirin. Em sibê zû vê derê saet heft nîva heşta ji xew radibin. Hewa çimkî sar e. Em radibin digerin ji xwe re diçin tên çi lîçiyan e, kanî ne, avê sar in. Em nîvro tên heyan tê em heyûn re uğraşmış dibin. Piştî esrê jî em cake ji xwe re digerin. Êvarê jî zaten sar e. Ku hewa sar bû em lokizê me hene, hinek mûm hene ji xwe re vê dixin. Rê ji ber tên, nanê xwe dixwin, şîva xwe dixwin. Ez bawer im zehmetiya jina vira zêdetir e zozana. Ji ber ku xwarinê çê dikin, zaroka dinihêrin, penêrî û şîrê nizanim çi ye. Tu karî piçikekî behsa zehmetiyê bikî? Zehf heye ya Xweda. Tîlê xwîkirina zarasa zehmet e. Xwe berê nîne. Dîsa serê wan e, kincê wan e, nonê wan e, zarê hûr in, kincê wan şil dibe, mer zehmet dibîne. Mêr ji xwe re rehetiyê dibînin. Lê jin na, jin zehmetê jina zehf e. Jin hemû şixulî dikin. Non dipêjin, seriya dişon, kinca dişon, tendûrê vê dixin. Ordû şil dibe, zozan e, amîta me îro na ordû tune em ser çaykî çêkin. Lê ji zehmetê jina zehf e ya Xweda tî. Hûn penêr çêdikin, rûnê nivîşkê çêdikin, têra xwe çêdikin yan ji bo firotanê jî hûn çêdikin? Zehf be birê min. Ewna em bê digirin difiroşin. Penêr jî difiroşin, rûn jî difiroşin, şîr jî difiroşin. Heçiyê hindik be jî ji xwe re têra xwe, kulfetê xwe, mala yek be, du be, zexîra xwe ji bona wan a penêr digirin, toraqê digirin, rûn digirin. A ku zehf be jî xêrxweşikî ew jî difiroşin. Ez bawer im hêriya peza jî heye û hêriya peza jî zêde tê firotan ji ber ku ew qelen li ser qelen jî ez bawer im hêrî tê birîn hê hê çend çend kîloya ça dikin hêriyê. Berê te jî qîzek didane mêr da em bê 50 kavir qelen dê wê distandin xelatê wan hebû distandin. Îcar niha vê axiriyê ji qîza dine mêr divê em sûd peresiyê distînin 20 kela distînin 30 kela distînin li ser jî 100 kîlo hirî 200 kîlo hirî qirar dikin. Topek ji patisqe qirar dikin, dibin diçin nivînê bûkê dawêjinê, hildin tînin tên, a zehmetê wî daha zehf e. Em bêjin a heçiyê nivînê wan hebe jî hiriya xwe pezê xwe dibire, dişîne giyodinê ji xwe re difiroşe. Em bê dide feqîr heme dine feqîr fiqara da. Êdî Xwedê ava ke dewra niha xweş e. Hemû ji şeher hazir e, mêrê pera bidin bisînin bîne warî jina re. Ja mêr pera didin yan nadin? Didin didin. Jinên niha kêf dikin. Jinên niha têlefonê wan hene ez qurbana birê xwe me. Jinên niha seraxtin. Berî belengoz bûn, şerm dikirin. Wele ez xwe xezûrê min rehma Xwedê dê ba we be xezûrê me be. Em 40 salî ceh hevdûn ba me mir jî. Min hê pê re xeber neda. Min hê bidî zareke xwe hil neda. Lê niha dinya serbest e. Îro bûk axtînî sibê tev xezûr non çayê dixwe, zara xwe jî dide, xeber jî dide ba. Lê yê berê sakiya nebû. Ji niha êdî ji wî serbest bûne, êdî ji wî zanene. Û dewra berê jî sakiya bû, me sakiya derbas kir. Ê baş e, spas. Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş berdewam dike. Şilî û zîpikê berdan niha em derketine derva em ê piçikekî dayikê me cemene em ê dayikê xwe re sohbet bikin. Dayê tu dikarî qe behsa jiyana xwe zozana me re bikî hela hûn çi dikin? Xweş em xweş hatine zozana ji hema şilî hinek bêlezet dike. Ji te re bêjim herî ye em pêz nadoşin. Me peşke berûdan. Ji te re bêjim zozaneke xweş e yanî. Ciyana me xweş e. Tu dikarî tiştekî me re bêjî te? Ez qurbana me dikarim bêjim wele hûn halê me dibînin sace de hema şilî ye. A ji te re bêjim şilo pe pezê me bero dane. Şivanê me dijne ber peza. Peza tîne dano. Ez qurbana birê xwe ke em çakin edî ew e. Hûn xweş bin edî. Xwedê selamet. Hûn rojane çi dikin qe xwarinê we çi ne? Piçikekî behsa xwarinê xwe me re bikin. Hûn pez didoşin, hûn bêriyê dikin, hûn e. Yani piçikekî behsa wan bikin me re. Em penêr davêjinê, ji te re bêjim em penêrê xwe ker dikin, penêr dixwin, qatix digirin, qatix dixwin, ji te re toreq digirin, rûn digirin. Ez bawerim penêr û mastên vê herêmê vê zozanê pir xweş in jî. Wele mastek xweş e jî, bi lezet e. Duruma me jî baş e elhemdullah. Him xweş bin. Min got vê van zozana da ez bawerim zêdehî jin dixebitin. Zehmetê zehmetiyê dikişînin. Piçkekî behsa zehmetiyê jina dikarî me re bikî? Zehmetê me zaf e. Zehmetê me niha deh nifûs mala me de heye. A ji te re em deh nifûsî dinihêrin. A ji te re bêjim wele em serê wana dişon, kincê wana dişon, pezê xwe didoşin, zexîra xwe hildidin, bi nonê xwe dipêjin, em sêlê datîne nava derê çadirê. A keçik me re dara davêne sêlê, em jî nonê xwe dipêjin. A duruma me jina jî sakiya derbas dibe. Em pezê xwe didoşin, hasila xwe hildidin, rûnê xwe dihelînin. A rûnê xwe hildidin. A halê me jî sakiyan e, duruma me sakiyan e wele. Ez barim hûn armarê xwe şehir tînin ne wisa giyadînê wan dera tînin vira ser sêlê yan ser tendûrê ça nanê xwe çê dikin? Ser sacê dipêjin. Ser sacê tendûrê me şil in. Şilî nahêle em tendûra lêkin. Tendûrê me lêkîne zihan ew ne. A em dixine hevîr, hevîrê xwe dikin, nonê xwe dipêjin, yalî hev dikin, yardîmê dine hev. A li Ez him nonê xwe dipêjim, him nonê vê pîrekê dipêjim. Ez him nonê xwe kendî nefsa xwe dipêjim, him nonê vê pîrekê dipêjim. Eva pîreka nexweş e. Em cînarê hev in. Em divê saleke careke bira em qe ji hev din neêşin. A ji te re bêjim em divên bira em lezeteka rind ji hev dihildin, hekeka rind ji hev dihildin. Em wisa hev re dibine darinde. Ez barim yanî zozan pir cihê xweş in jî xwezayê wî jî xweş e çiyayê wî xweş in hewayê wî xweş in çikekî dikarin behsa xweşiya zozana bikin yanî hûn şehir ez barim toz e dûman e herî ye. Zozan temam temam hêşnaye em bêjin hêşnaye heywan lê diçêre ewayê xweş e yanî hêwayê xweş e. Ez te re bêjim de gund em bê toz heye toprax heye li vira xweş xweş derbas dibe. Gîha hene yanî wek mînanê kelengê, kelengkoviyê nizanim gulkê yan jî tiştên din ê tirşoyê hûn qe wana tov dikin wan xwarina çê dikin an çê nakin? Gez gez sace de gez gez heye ewa başka zêde ew vira tune. Ewa pincar re em biçinin bixwin tune tune. Li van zozan ew pincar tune ne zêdehî. Ê baş e. Zozanê pûng heye. Belgê pîspîskê heye çavkaniya de. Ji te re bêjim li kir em bêj qewîl hene em niko hene kir dûr e. Em bi xwe ji niko li henê. Li em xwe re derdikevin digerin diçin tên xweş e. Ê baş e, baş e. Belê temaşevanên hêja me piçikekî zor û zehmetî û xweşiyê zozana ser dayikê xwe re dayikên xwe re ser wan axivîn. Niha em ê zozana bigerin, em ê bikevine nav kon mona hela wan dera çane çi ye. Em ê tevahî li wan dera bigerin. Ser çav neyêşin. Xatirê ev êga. Wele zehmetê heye jî tune ye jî xweş e, zozan rind in, miraz e. Ew em da çi bêjin ka. Piçkekî behsa zehmetiyê ji nav bike ez barim. Zehmetiyê ez zehf im piçkekî behsa wan bike me re. Wele zehf e jî wele em dikişînin jî heyan zor e nayê dotinê nayê hildanê em penêrê xwe davêjinê em şîrê xwe didoşin şilî be jî em berdidin em nadoşin bexa bernadinê û gava ku ziha be jî em didoşin dixine penêrê xwe dine makînê ji wî zêdetir em da ew e dixwin. Hema zehmetî ew in xêncî wî zehmetî tune zehmetiya zara nebiya nizano kê ya piçkekî behsa wan me re bike. Ewa nebîye zarok ji xêrxweşî vira jî nînin, em zehmetê wan jî dikişînin, hinek welî ne, hinek valî ne, me bûkanî ne, me kuranî ne, em çetiniyê zehf dikişînin yanî. Ersîn eva kuşka pey me digere barke. Aha, aha. Kuşke mala dede Rıza kiye? Kuşke kê heye hele kuşke kê heye hele me re bêje. Kuşke mala mala pê Sadık heye. Kuşke mala pê Sadık heye. En arkadaş. Kê hevalê hevin? Kuşke kê hevalê hevin? Seyro. Tu ji wana dileyzî qe kuşka re? Na. Zarar Pek tu karka re berxika re qe dileyzî yan na? He. E te tu kulama jî zanî hela me re stranekî bêje. Hema kîjanê dizanî wî bêje. De bêje hatî. De em hêviya Muhemmedin hatî. Çavresame were bame ez bi xalim tu sebebame.